Li Dihokê qurça duwê ya hewa vaksîndanê dijî koronayê dest pê kir û Serokê Civata Parêzgeha Dihokê wekû êkem kes hate vaksîndan. Roj bo rojê amarên tûjbûyên koronayê li Dihokê berev zêdebûnê diçin û niha rêja tûjbûnê di nav wan kesan de yên ku têne pişkinînkirin 15 sadê ye û pêşbînî tête kirin ev rêjeye bilind bibît. Beşekî ji wan bo Wezareta Navxweyî û Pêşmerge û mamostayên taybet ew ên wan ew ê bo pola duwazdehê wana dibêjin û dîv bereyeke dihêne dabeşkirin. Gel vê hewayê jî dît her daxwaz ji welatiyê dixwin key ku pabend li rênmayên tenduristiya saxlemiya saxlemiyê ku berkirina maska wekî diyar e ku jimara tûjbûya yê berev zêdebûnê çi yê nêzîkî lûtkeyê dibîtin vî şêweyê dê rêja tûjbûya û nexweşa ew ê daxil bine nexweşxane dibin dê gelek zêde bin pêşbînî tête kirin ku gelek zêde bin. Vaksîna dije koronayê rike me dana pêleka dî ya ya berbelavbûna korona guhartî an vayrosê xwe guhor ya bi rê ve ye û berif hindê ev gehîta ku pîtkê derî bê em dubare û dupat keyne ve ku takeçekê me xwe parêziye pêgîriye Rênmayê Wezareta Tenduristî û Lucna Bilinda Berengarbûna Koronayê. Hevdem jûra operasyona rîprîbûna koronayê li parêzgeha Dihokê kom bû û biryar da hemû cure xirvebûn û bizav û çalakiyên mezin bêne qedexekirin û lîjnên dîvçûnê berdewam seredana bazarî û cihên bazirganî bikin û xelkî bi rênmayên saxlemiyê pabend kin. Û pêrabûnan dijî serpêçkaran bigirine ber. Kesek siyarî seyareyekê bibît, xaseten seyareyê nefera, pas bin, mînîpas bin yan jî her seyareka heta digehîte taksiya, cihê dikanekê, dikaneka biçûk bigire heta digehîte moleka mezin nabît kesek bê mask daxil bibît, em daxwazê dikandarekî biçû heta xudanê molê dikey. Eger em va haleta bibînîn, lîcanê di me dê geriyên, dê mecbûr bîn dê dê dayêxîn. Xudanê di kafa, xudanê di restorana ve qaê dewata em dubare dikeyne ve divê di va rênemaya cêbecê bikin. Cûrekê beralayê peyda bibû. We şert nîne lijneyeka bilind biçîtin de ew ji dûr ve bibînin ku hat. Mumkin e neferekê bi tenê biçît û tevtêşa war ciha. Hemî xirvebûnê dî we hemî çalakiyê dî we hemî bizavê dî haliyend qedexebûyîne. Pêleka dîtir ya nifşê niyê vayrûsê koronayê li Dihokê belav bûye. Saxlemiya parêzgeha Dihokê jî huşdariyê dide hevwelatiyan eger pabendî rênmayên saxlemiyê nebin, dê rewşa Dihokê bi rengekî metirsîdar xirab bît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.